صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إياك نعبد وإياك نستعين. Ev sürecek mevcutana hatênê xalqek ji binî de muhacir bû, xalqek xanî wî ji binî xera dibe. Bi rastî sucdarê vê ne örgüt tenê, sucdarê wê dewletê jî. Çünkü ew çözüm süreciya dest pê kirin, daxuyanî ji milletê Kurd re, ji gelê Kurd re bû çöküş süreci. Ev çöküş süreci jî em tev dibînin. Yani ji Cizîrê dest pê kir, wayî Nisêbînî re werengî. Yani gelek beyanatê xwe yî partiyê jî em tînin ziman. Em dibên ev siyaseta berê dewletê meşan ji xwe serî dime got şaşê. Yani ev örgüt her xurt bibe, bêtir wê teğî bibe, bêtir wê ji Kurda özellikle wê tawîza bixwaze. Maalesef gelê Kurd ev serê not salî sistemê zulüm didît. Ama ev 30 salî sistem hêdî hêdî hepkî normale dönmüş bû. Piştî sistem yani ew dîwarê navêna xwe û Kurda dilê dikir hêdî hêdî dixwest xera bike. Vê carê örgütek bi navê doza gelê Kurd derket. Ev serê 30-40 salî jî ev xalq ji vê örgütê zulmê dibîne. Yani ji roja ev örgüt derketiye heta roja me takriben li gor reqemê resmî 50,000 insan hatiye kuştin. Ji vî 50,000 insan 40,000 jê Kurd in. Yani vê örgütê ji Kurdan re, ji hêsrê çava, ji xwînê, ji muhaceratê, ji xerakirinê pê ve heta niha bi rastî jî tu qezencê wê ji Kurdan re çênebû. Fakat em bi hêvî ne, em bawan jî dikin, dem dem di beyanatê xwe jî em dibêjin ge ev örgüt rexnena li xwe bike, yani öz eleştiriyekê bike, ji vê şaşiyê vegere. Yani bi xerakirina bajarê Kurda û bi derketina Kurda ji bajarê xwe, ji welatê xwe, xerakirina xaniyê wan, bi kuştina xortê wan nûhatî ciwan, heqîqeten Kurdistan hat xuyakirin, ginahê ava kirin. Yani heyfê em zarokê xortê emrî wî pazdeh bîst sal em rabin bi polîsê, destê polîsê dewletê, destê eskerê dewletê bidin kuştin û serxwîna wan siyasetê bikin. Ev ya bi rastî jî ne ji xêra gelê Kurd re, ne ji menfaeta gelê Kurd re jî. Em bi hêvînê ge örgüt ji vê şaşiyê vegere û dewlet jî şaşit polîtîkê xwe de. Yani Nisêbîn, birayê me yî rûniştî her halde hema hema tevê wan Nisêbînî ne. Birayê me yî Nisêbîn wan bîzat li ber çavê xwe dî. Çaxa örgütê bomba û barût û silah û mayîn kişandin dewletê lê dinerî, fercandî mabû dewlet, lê difericî. Ha, çaxa ge ev silah ketin nav bajêr, eger dewletê müdaxale bikira, îro ev birayê me yî vir wê herkê li malê xwe bana, li mahalê xwe bana. Di vir di şaşiya dewletê jî heye. Ji yetkiliyê dewletê jî em dibêjin. Di hukûmê, yani di beyanatê xwe de em van şaşiyê dewletê jî tînin ziman. Jan bi hêvînê, inşallah ev şer ji welatê me, ji bajarê me bi dawî bibe. Xwedê Teala tifaqekê têx nav vî xelkî û hat xuyakirin ge polîtîkê dewletê yî şaşî û ê örgütê yî şaşî, polîtîkê wan ne ji xêra vî milletê re yî. Heta niha vî milletî ji polîtîkê wan ji zararê pê bi tiştek nedîtiye. Em bi hêvînin millet jî van polîtîkê wan rexne bike û di pota İslamê de, di bin şemsiya İslamê de ev millet hev bicive.